Beriya çend rojan li navçeya Şingalê li başûrê Kurdistanê şer di navbera pêşmergeyên roj û yekîneyên berxwedana Şingalê yê beşê yên girêdayî pekekê derket holê. Û di encamê de hejmarek ji endamên yê beşê jiyana xwe ji dest dan. Lê û derbarê aliyên li dû wê bûyerê rojnameya Şerq el Ewsat diyar kir goberpirsekî ji Partiya Da'wa el Îslamî ya Iraqî û ya gub serokatiya cîgirê serokê Iraqî Nûrî el Malikiye jê re diyar kir. Gohêza yekîneyên berxwedana Şingalê ji hêla Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ve û bi xwesteka Malikî û biriya têkeliyan li gel hêza bazdaranê Îranî hatiye avakirin. Û eşkere kir go ew mûçeyên xwe ji hêza 8 Şeibî ya Iraqî werdigirin. Di heman demê de û li gorî rojnameyê hin jêderan ji yê peşê jê re diyar kirin, goberiya demekî hejmarek ji efserên hêza pasdaranê Îranî serredana bargehên wan li navçeya Şingalê kirin û li ger fermandarên wan hebûna wan li wê navçeyê û awayên veguhestina çekan bo wan gengeşe kirin. Hêjayî gotinê ye goşerê beriya çend rojan di navbera pêşmergeyên roj û yekîneyên parastina Şingalê yê peşê derket holê, rastî narazîbûna hemû pêkateyên siyasî, leşkerî û civakî Kurdî hat. Û ew tê wateya go Nûrî el Malikî û hêzda pasdaranê Îranê li piştî wê bûyerê ne.